Çelîk Cebbar ya şanoyê. Ya ku her car di vî wextî de û di vê demê de tê lidarxistin, 27 ê Adarê de, hem di van rojên dîrokî de, di roja şanoya cîhanî de, hem jî di roja şehadeta Şehîd Yekta ya ku festîval bi xwe jî li ser navê wî ye û hem jî di vê hefteya qehremantî de ku sibe bîranîna şehadeta fermandarê mezin Heval Egîd e, kes e. Mixabin di sala 2018 û 2020 de şert û mercê Rojavayê Kurdistanê tê derbas bûn, mehrecana me îşano nehat lidarxistin. Ew jî sedemê wêna hebûn, yek jî dagirkerên Tirk û çeteyê wêna ku êrîşî heremê kirin, a din jî nexweşiya korona a bi ser cîhanê de. Em hêvîdar bûn ku her sal, yanî rixmê zehmetî û şert û mercên welatê me têr derbas bû, civaka me têr derbas bû, hemû hunermendê me, taybet jî hemû dezgehên me yê girêdayî çand û hunerî bi erkê xwe re dibûn wek beşek ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Wan jî îsal xwestin bi me re di vê festîvalê de hazir bin lê mixabin û sed mixabin rewşa korona bû sedem ku ew îsal bi me re ne beşdar bin lê ewana soz dan miletê Rojava gotin mêhnejana şeşemîn ya festîval Yekta wê bi me re amade bin. Ji ber vê mesajek şandin û her wiha vîdeo jî şandine, em ê wê vîdeoyê jî şanî we bikin lê. Ew kê bang dike? Wila ez saxo me, çiyayê Cudî û Gabarê me. Cîhan Osman ji bajarê Qamişlo. Şano wek hûn dizanin hevalên internasyonal tê îşankirin. Ji bo wêna wekî mesrehî wekî şano em neh endamin cê xwe lê digirin. Her hevalekî me rola xwe bi rengekî digire. Ev qederê em bêjin heyvek karê me provatê me li ser tên meşandin û li gorî wê jî wek hûn dizanin îro gihiştin roja me nî dawî. Piştî niha saetek yan jî saet û nîvek em şaneya xwe pêşkêş dikin. Navê şaneya me jî Kobanê Nasa Sola bi zimanê Ferensî wateya wê na jî tê Kobanê tu ne bi tenê ye. Bi rastî şaneya me bi xwe bi rengekî em dixwazin bi taybet li her çar perçeyê Kurdistanê bi giştî em bidin nîşandan. Bi her perçeyekî me yê Kurdistanê êşa wan, derdê wan, Kûrbûna êşê ku tê de jiyan dikin çawa tê nîşandan. Bi taybet di dawî de Kobanê, bajarê me yê Kobanê çawa di şoreşeke wisa mezin hat derbaskirin, çawa berxwedan da, çawa berxweda, çawa bihêz, bi ewqas ciwan, bi ewqas hevalê me yê derve ê navdewletî, internasyonal tevlî bûn, wekî dixwestin bi şoreşekê, berxwedanekê bi îradeyekî xurt tevlî bibin, li gorî wê jî bi ser bikevin. Armanca wê jî ku em ji hemî cîhanê re, ji hemî raya giştî re bidin nîşandan ku rastî jî Kobanê ne bi tenê ye. Kobanê ewqas berxwedan da, ewqas xwîn da, ewqas ciwan da, ewqas ked da. Ji bo wêna jî em bi israra xwe, bi îradeya xwe dibêjin ku Kobanê ne bi tenê ye û em ê di dawiyê de bi azadiya xwe misoger bikin.